Çepera parastina Kurdistanê zexm dibe. Adar Gulan. Çiya ser piyane. Yên ku ji dûr tên dibêjin emin. Ên raqîb û berberî ew çiyane. Belê, ew ware. Lêbelê ne ew bihare. Kurd êdî ne Kurdên zamanê berê ne. Rewş diyar e. Plan berfireh û xeteriya li ser axa Kurdistanê ji hêla her kesî ve tê zanîn. Hêzên serdest hesabên xwe yê derbarê hevsengiya erdnîgariya rojhilata navîn de li ser esasê kûrkirina aloziyên heyî gurkirina şerekî herêmî ye. Kulmek çengek serdestê dinyayê sînorên siyaseta xwe bi belavkirina stratejiya şer ji bo xwe xelasî dibînin. Mejiyê ku paradigmaya kapitalîst bi rêve dibe, bi pêşxistina stratejiya şerê cîhanê hew didin ku xwe ji qirêzên heyî yên aborî, siyasî û binyadî rizgar bikin. Bala xwe bidin peywendiyên navbera dewletan de, tev li ser rageşî û stratejiya gurkirina şer pêk tê. Di vê demê de pêdiviya desthilatarên cîhanê bi mezinkirina şer heye. Ji xwe di rewşa niha de şerê herî meziniyê qirkirina li ser xaka bi xêr û bereket a welatê Kurdan tê meşandin. Dagirkeran çaverdana hemû xêr û bereketa Kurdistanê. Xeteriya ku îro li ser hebûna gelê Kurd û Kurdistanê tê plankirin, ji ya şerê cîhanê yê yekemîn xeternaktir û berfirehtir tê birêvebirin. Di şerê cîhanê yê yekemîn de welatê Kurdan di nav çar netewe dewletan de kirin çar parçe û li gorî berjewendiyên yek netewê sînorên siyasî hatin xêzkirin. Yek ji sedemên herî bingehîniyê parçekirina Kurdistanê bêhêzbûn û hevnegirtina Kurdan bû. Kurd neyek girtî bûn û hêza wan kêm bû. Yên ku zana û xwedî hêz bûn jî bûne qurbanê berjewendiyên Çîna serdest. Di sed sala bîstan de ne ku hêza Kurdan tune bû. Rêxistina wan mîna boxçika pînekirî bû. Ji hindir de hêza wê parçekirî bû. Kurdan ew dem hêza xwe ji bona serxwebûna azadiya welat bikar neanîn. Ji bo xelkê mezaxtin. Şert û mercên heyî nehatin şixulandin. Ji bo pêkanîna yekîtiya neteweyî bê pêşeng bûn. Êdema ku em navbera sed sala bîstan û sed sala bîst û yekemîn de muqayese bikin, gelê Kurd îro gelek destkeftiyên mezin bi dest xistine. Davakirina rihê neteweyî de bi pêş de çûye. Hêza xwe ya cewherî ya parastina re wan mezin kiriye. Bi avakirina pergala xwesteriya demokratîk re bîr û baweriya ji azadiya xwe birêxistin kiriye. Derfetên îro ji bo serxwebûn û azadiyê di destê Kurdan de heye. Ger ku rast bêne şixulandin, dikare êrişên dagirkeriyê yên li ser Kurdistanê vale bêne darxistin. Şerê li ser Kurdistanê tê meşandin bi armanca tunekirine tevahî Kurdan hatiye plankirin. Gelemperiya Kurdan di ferq û zanebûna vê xeteriyê de ye. Lê hejmareke kêm be jî hinek Kurdên ku naxwazin vê xeterî û rastiyê bibînin jî hene. Di hevkariya dagirkeran de mecîd tev digerin. Serkêşiya vê xiyanetê jî xanedana Barzaniyan dike. Gelê Kurd li hemberî vê polîtikaya mala Barzaniyan ku xizmetî neteweya Kurd nake bihêrse. Eger ku rihê welatperweriyê li gel xanedana Barzaniyan hebiya, ew ê nedibin perûbaskên dagirkerên Kurdistanê de bijiyane. Ger ku misqalek hestên neteweyî li ba pedekê hebiya, wê destûra avakirina çil baregehên artêşa Tirkiyeyên li herêma Behdînanê nedane. Ev baregeh bi armanca dagirkirina axa Başûrê Kurdistanê hatine avakirin. Gotineke Mala Mustafa Barzanî hebû û digot em bêhî Tirkan nikarin bibin dewlet. Ji bo bibin hêz me pişta xwe daye Tirkan. Malbata Barzaniyan her pişta xwe dane dewletên mêtingerên Kurdistanê. Tu derdê wan yê Kurdistana azad tune ye. Lebat û merama Barzaniyan her îktidar bin û pereyê wan pir bin. Mêtingeriya Tirk pedekê ji bo berjewendiyên planên xwe yên dagirkeriyê bikartîne û êriş dibe ser nirxên neteweyî ku bi berdelên giranbuhan hatine afirandin. Bi nemaliya vê malbatê li ser dijberiya berjewendiyên gela nava bûye. Em ji dîroka xwe dizanin neyarên Kurdan timî xwestine ku Kurd bi Kurdan re şer bike. Danûstandinên pedekê yên li gel hêzên dagirker bi tu awayî xizmeta gelê Kurd nake. Berova jî vê yekê hewl dide dagirkeriyê bihêz û rewa nîşan bide. Vê malbatê ne di dîroka Kurdistanê de ne jî di roja me de nexwestiye yekîtiya Kurdan pêk be. Timî li dijî yekîtiya neteweyî xebitî. Tu niyeta pedekê ya ku yekîtiya neteweyî ava bike nîne. Xanedana Barzaniyan her bir rola dubendiyê rabû. Dewleta Tirk ji bo ku şerê dagirkeriyê yê li ser Kurdistanê rewa nîşan bide, rêza senaryoyên ji dera wan ji dinyayê re rêz dike. Stratejiya şerê ku dijî Kurdan didê meşandin, bi dera wan hewl didê bi her kesî bidê bawerkirin ku ew şerê terorê dike.
Artêşa Dewleta Tirk bi tevgera dagirkirinê ya ser başûrê welat bi sedan caran çekên qedexeyên kimyewî şoxlandin. Ji van êrişan jî diyar e ku rejîma nîjadperest ya Dewleta Tirk di pîlanên qirkirina etnîkî ya sergelê Kurd de çendî hov çavsor bûye. Pir aliyên vê konseptê hene. Armanc jî tunekirina hebûna gelê Kurd e. Li hemberî vê konsepta tunekirinê gelê Kurd ji her demê zêdetir çepera xeleka parastina nirxên neteweyî ya li dijî êrişên hêzên mêtînger ku bi pîlana qirkirinê tê meşandin fereh dike. Çepera parastina axa Kurdistanê ji çar hêlên sînorên welat derbas bûye ber bi welatên cîhanê ve dimeşe. Ev çeper wê bi tekoşînê qayîm bibe. Divê eniya berevaniyê ya Kurdistanê bê birêxistin kirin. Divê her Kurdekê ku bi zanebûna nirxên neteweyî dijî di rihê xwe de çepera parastina cewherî ava bike. Her avakirina çepereke nû ya parastinê wê dîwarê parastina nirxên Kurdan zexm bike û êrişên qirkirinê pûç bike.